Şopînerên bernameya Pirsa Me Xelata We bi xelekek nû re ev dem û hemû demê we xweş bin. Di vê xeleka xwe de em ê berê xwe bidin bajarê Qamişlo, di nava niştecihên bajarê Qamişlo de bigerin. Mijara me jî mijara hunermendekî bi nirx û hêja ye. Em ê pêşî pirtûka xwe nas bikin, paşê mijara xeleka xwe û pirsa xwe jî nas bikin. Di qadên hunerî yên gelan de muzîk bûye bingeh û pênaseyeke durist. Di pêşketina wê de êdî mîna zanisteke ku yekîtiya hemû civakan di nava xwe de pêk tîne tê pênasekirin. Pirtûka bi navê Li ser muzîkê ku ji aliyê Ebdurehman Çadircî ve hatiye amadekirin bi giştî mijarên girêdayî muzîkê lîkolîn dike. Di beşa yekem de bi giştî mijarên mîna muzîk çi ye, dîrok, têgeh û taybetmendiyên notasyonê, her wiha amûrên muzîkê jî dide nasîn û şîrove dike. Di beşa duyem de balê davêje ser muzîk û stranbêjiya kurdî û dîroka wê. Her wiha behsa hunermendên kurdî yên navdar jî dike. Beşa sêyem jî balê davêje ser pêşketina muzîkê di dema şoreşê de. Ev pirtûka di destê me de bi armanca dayîna wanên muzîkê di dibistanên seretayî û navîn de hatiye berhevkirin. Her wiha mîna lêvegereke mezin a derbarê muzîkê de ye. Pirtûk bi çapa xwe ya kurdî di sala 2017 de ji aliyê Weşanxaneya Şilêr ve hatiye weşandin. Belê temaşevanên hêja, em niha mijara xwe û pirsa xwe jî nas bikin. Wek ku me gotî mijara me mijara hunermendê me yê hêja û bi nirx Mihemed Şêxo ye. Pirsa me jî ev e, Strana Mihemed Şêxo ya bi navê Hebs û Zindan helbesta kê ye? Em ê vê pirsa xwe li gel xelatên xwe bikevin nava bajarê Qamişlo de, em ê pirs û xelatê xwe bi niştecihan re parve bikin, ji xwe ê ku dizanê jî em ê xelata xwe pêşkêşî wan bikin. Heyde em berê xwe bidin nava bajarê Qamişlo niha. Merhaba ji were. Merhaba qewet bêj te. Belkî bixêr. Çawa yî? Çavê me hatî. Ev tizbiyê te ne? Ha. Kam te nas bikin pêşî? Bêjim çi ji te re? Navê xwe bêje be. Navê min Amar Muhammed Amar. Tu karê tizbiya dikî? Ha. Tu ji kengî ve vî karî dikî? Walla dor 30 salî teqrîben çêbû. Ev 30 salî tu vî karî dikî? Erê yanî wilo ha teqrîbî. Ê çawa ye xweş ev kar? Xwedê me feqî me enkar me celta min re ye dil min re ye enkar. Şixulê dî bikim nema ji min tê. Ê niha ev tizbî ka hinekî ji behsa wa ji me re bike û ji ku tênîn çawa dikin tê tu bi xwe destê xwe çê dikî yan? Na walla em dikerin em ji destê xwe enkar me kî çêkê me memela me nîne. Yanî hûn dikirin û difiroşin jî. A. Nav camê rahat bê bêjê me sibiya me hevqasî jê bikirim ez ê carekê dî 1000 werqî 500 werqî bidim ez ê firoşim. A. Nebêj. Ê em em vegerin meselek dî. Erê em behsa Mihemed Şêxo bikin. Mihemed Şêxo? Erê tu çi ser zanî? Hemed Şêxo gelkî qenc bû. Tu çi ser zanî kengî ji me behsa wî bike? Bêjim çilo yanî çi ji te re jê bêjim? Yanî kî bû, çi dikir, çi nedikir, stranî Însanekî stranî xweş bû, însanekî siyasî bû, însanekî muhterem bû, însanekî kurd bû. Felen jî ne Ehmed Şêxo zilam wek Ehmed Şêxo nebû bes kurd ji Ehmed Şêxo re tiştek nekirin. Erê ji Xecokê ye. Erê. Ka tu çi ser dizanî? Ka em tu jî bînin. Ez zan berê Xecokê bû, zilamkî adî bû, vê talî ew Mehmûd. Mehmûd Ezîz yek hebû jê digot Dirbêsiyê tembûrê bi hev re didan zû de va neana û şeherî Mihemed Şêxo şeherî û feqîrtî rabû û hikûmet zilim lê dikir tehde lê dikir nedişt bistirê daweta nedişt bistirê li meclisa siyasî ala tûl di wî de bû. Ev Hizbil Behs ala tûl di wî de bû û di ezab bû feqîrtiyê bû xwedê tê nan nedixwar. Vê talîca milet alîkarî pê dikirin û çikî musade pêr kirin. Çikî wî baş bû. Çû ku çûa Îranê ji xwe jinik ji wir anî. Li Îranê çend sal ma dîsa vegeriya Sûrî. Û wed'î wî yanî bê talî baş bû. La berê nan tune bû bixwarina. Erê wele tiştê ez zanim wilo ha. Ê temam ka em werin cem te jî xalo tu çi ser dizanî? Xwedê min tê bîra min Ewwel dawet li ba me lê xist. Xirbê Ortê. Ku derê? Xirbê Ortê. Ev li ku derê ye? Xirbê Ortê li Qamişlo. Ha. Ewwel dawet li ba me lê dixist. Rehma Xwedê li miriya gişa bir wî jî bi. Yanî însankî heta tu bê bes qewmî bû û heta tu bê bes jî baş bû û hiş qewmiya xwe dikir. Li ba me dawetê xist wê çaxê tevî gelkî nizanîbû wilo dawet geriya derbeka wî tej beroş bû. Beroşê pêr lê dixist. Daweta wê çaxê a jir digot Mihemed Emîn. Bi debit îca tim li ba me li gund li oda apê min bû xirbê ortê ala tûl dihat ba me. Îca ki dihat ew û layê Seydayê Cegerxwîn dihatin. Layê Seydayê Cegerxwîn kin bû û ew jî ew jî dirêj bû. Wek ana tê bîra me Me digot wa wahid û sifir hat. Wek ana tê bîra min me digot wala wa wahid û sifir hat. Yanî Mihemed Şêxo ezibî, gelkî ezibî û vê taliyê wekê got piçikî wedayê wî baş bû. Celta lê xist çûr ser dilovaniya xwe û rehma Xwedê li kişabû û şehîda kişabû. Te gotî. Em ê pirsekê ji we bikin nexwe. Ji xwe bernameyê me navî pirsa me xelata we ye em pirsekê dikin. Yê ku ya rastî dizanê em xelatekê didin we. Pirsa me ser strana wî heps û zindan. Strana wî heps û zindan. We nas kirine? Erê. Ew helbesta kî ye? A belkî a Seydayê Tîrêj e. Ya Seydayê Tîrêj? Wallah ez bê belkî a wî ye. Ya awî ya konê reş. Yek ji herdûka. Ya yek ji herdûka. Win dibê çê? Tu dibê çê? Ya min wallah ez bêm belkî ya cegerxwîn bê. Tê? Wallahî min jî ez belkî cegerxwîn. Em ê çar bersiva jî bidin. Hûn yekê ji wan e hilbijêrin tamam. Ya yekê Yûsif Berazî bê buhar, dido Mala Ehmedê Namî, sisê Beşîrê Çaçan, çar Sebrî Botanî. A ewil e navê çi ye ji bîra min çû? Bê bihar Yûsif Berazî. Yûsif Berazî. Tu dibê çi? Em ê jê dibê ew e Beşîr. E e nefsa wî e e. Yê me ez bêjim. Ez ji wana vegerênim. Yûsif Berazî, Mala Ehmedê Namî. Yê Berazî ye. Yûsifê Berazî ye. Ê tamam. Eger bersiva we rast be em ê xelatekê bidin we. Eger şaş be jî ji xwe em ê ya rastî ji we re bêjin em ê herin. Saeta we xwe disê we sabê. Merheba. Merheba şöyle, merheba şöyle. Alo sala. Em te nas bikin. Diyana Muhammed. Tu ji Qamişlo yî? Belê ji bajarê Qamişlo me. Tu li hatî sûkê tu bi karekê hatî yan tu hatî ji xwe li ji Kar hatime vê derê. Ayo. Tu tu çi ser Mihemed Şêxo dizanî? Bi rastî ez gelek tişta ser nizanim gelek malûmata bes stranî gelkî xweş in. Em yanî xelkê Kurd em gelkî hiş stranî wî dikin. Em bêjin Feyrûza Kurdî ew e. Yanî her sibeh em hiş stranî wî dikin. Ev e yanî. Tu çi ser wî dizanî giştî yanî wek şexsî wî? Şexsî wî nakê ez dibêjim ji bajarê Amûdê bû wele ji bajarê Hilêliyê bû. Ji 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 Hilêliyê bû bi xwe. Çendê heyvê wefata wî bû? Nehê heyvê nehê heyvê wefata wî. Kîjan heyv? Heyva Azarê. Belê. Baş e, wa tu wê dizanî. Te stranî wî timî tu guhdar dikî? Belê yanî wek em bêjin usbuek derbas nabe bê ku stranî guhdar bikim. Strana herî kêfa te jêr tê ya Mihemed Şêxo kîjan e? Bi rastî gelek stranî kêfa min ji war tê bes ya herî kêfa min bêhtir jêr tê Haylê Gulê Gula min ê. Kêfa te gelkî ji ber tê? Gelkî. Em ê pirseke dî bikin. Ji xwe bernameyê me navê pirsa me xelata wê. Em pirsekê dikin. Ê ku bersiva rast zanê bi xelatekê jî din we. Pirsa me ev e, strana wê heps û zindan. Te lê guhdar kiriye? Na bi rastî ez wê na nas nakim. Te lê guhdar nekiriye. Temam, em ê pirsa xwe berdewam bikin. Strana Heps û Zindan helbesta kî ye? Xiyarata bide min. Ez ê çar bersiva bidim te piştgire nîne. Em ê ji têkê ji we hilbijêrê. Ya yekê Yûsif Berazî jê dibêjin bêbuhar. Dido Mela Ehmedê Namî. Sisê Beşîr Çaçan. Çar Sebrî Botanî. Ya yekê? Ya yekê kî bû? Yûsif Berazî te got? Min got Yûsif Berazî, Mela Ehmedê Namî. Berazî, Yûsif Berazî. Tu jê bawer î? Ez jê bawer im. Û got şaş bê. Şaş bê ne nesîbê min e diyarî ye. Em ê bersiva rast ji ser ji te re bêjin. Ji xwe heke rast be em ê xelatê bidin te. Bersiva xwe tu jê bawer î? Jê bawer im. Ekîd. Ekîd. Ê temam. Em ê ser wê bimînin. Yûsif Berazî bê buhar. Rast bê wek me gotî em ê xelatê bidin. Şaş bê gerek tu xelatê bidê me. Tamam. Tamam baş e tu zê te sax bê. Sax bê. Merheba. Çawa yî? Baş î. Kam te nas bikim? Ez Ehmed Mûraş Qamişlo me. Ji Qamişlo yî? A. Ev dikana te ye? Ne dikana hevalkî me ye. Ya hevalê te ye? Ka te Ji me dirêjtir bû ji bo me disa bin wek hev. Tamam. Te hatî vê de kar dikin? Em vir kar dikin. Çawa kar te baş e? Kar baş elhamdülillah baş e. Qedî. Te tu Mihemed Şêxo çawa ne? Baş in ya çawa? Stranî godar dikî? Kamil. Hemû a. Xweş in. Xweş in çima stranî ne xweş in? Stranî hafız kirine tu ji me re kê bêjî? Hemû hafız kirine. Tu dikarî kê bêjî? Na ez nikam şer bêjim wala. Na wala nikam şer bêjim wala. Tu nikarî stran kê bêjî? Vir te vir te. Nalo nenha. Dengê te nexwe. Kengî nexwe. Na careke dî got hatê ji ser bêjim. Belkî careke dî nehatê. İnşallah hûn werin lo gelek cara. Yani hem Hemed Şêx wek Hemed Şêxo yanî ji me re tê çi manî yanî çi çavî em lê dinê wek hunermendekî yan? Akîd wek hunermendekî mezin û bi kurdatiyê yanî. Mane wî ewel stranê kurda got wî got. Hemed Şêxo yanî. Yanî qîmetkî wî heye. A qîmetkî gelkî gelkî mezin heye. Na ku pirsekê li ser wî ji te bikin tê bersiva me bidî. A. Jê bawer î? Ez jê bawer im. Ê temam. Ji xwe bernameyê me pirsa me xelata wê ye. Em pirsekê dikin û xelatekê jî tên ê ku rast dibêje. Pirsa me ev e. Strana Heps û Zindan ya Mihemed Şêxo te guhdar kiriye? E. Strana Heps û Zindan helbesta kî ye? Helbesta Mihemed Şêxo. Ew dibêjî. Mihemed Şêxo strandiye. Bes helbest ya kî ye? Te dî Mihemed Şêxo helbest ji geleka birine. Meselen gelek helbestê ê helbestvana hebûn strandiye. Ev ya kî ye? Ez ê çar bersiva bidim te. Sirt û sivik bikim. Tamam. Ya yekê Yûsuf Beraz yan jê dibêjin Bêbuhar, dido Mela Ehmedê Namî, sisê Beşîr Çaçan. Yûsuf Yûsuf Berazî. Ez dewam nekim? A na dewam neke Yûsuf Berazî. Ey tamam. Ser wê dimînî? A ser wê dimînim. Û got şaş bê. Na ne şaş im. Û got şaş bê. Got ez şaş bûm ez nima guhdariyayî dikim. Tamam va te got a. Şerte şertê xwe got. Şertê xwe got. Ey tamam baş e. Em ê ji ser vê bimînin. Yûsif Berazî jê dibêjin bê buhar ji xwe. Şaş bê em ê ya rastî ji te re bêjin. Tu nema stranî guhdar dikî. Ez nema stranî guhdar dikim ekîd e. Ey tamam baş e. Spasiya te dikim. Merhaba ji were kam we bînim merhaba ji were. Çawa yî baş. Kam em we nas bikin ka xwe nas bikin. Sazan. Tu ji Qamişloyî? A. Em te jî nas bikin? Lorîn. Tu jî ji Qamişloyî? A. Ê baş e. Hûn hatine sûkê yan hûn hatine karekî? Na wala em hatin karekî. Hûn hatine bi karekî. Em ê pirsekê ji we bikin, em rastî we hatin. Ji xwe bernama me navî pirsa me xelata we ye. Em pirsekê dikin. Yê ku bersiva rast zanîm xelatekî jê din wa. Lê pêşî em ê pirs bikin hûn û Mihemed Şêxo çawa ne? Stranî guhdar dikin yan na? Ne gelekî. Çima? Tu lê guhdar dikî? Ah. Ê ka pirs ka tu were bêtir. Madem tu lê em ê pirsê ji te bikin. Ha. Stranî çawa ne? Gelekî xweş in yanî ê no. Ez çawa ji te re bêjim no gelekî xweş in wek no Feyrûzê me ye. Ême çawa Feyrûzê xelkê heye ême Mihemed Şêxo ye. Tu rojê çend cara lê guhdar dikî yan her çend roja tu lê guhdar dikî? Ez gelkî lê guhdar nakim bes teqrîben stranî heme ez nas dikim yanî gava derdikeve ez lê guhdar dikim bes ne nû yewmî ez lê guhdar dikim. Eyn hem ez pirsekê li ser stranî wî bikin tê zanibê? Çawa yanî? Yanî meselen gotinî wî yan helbestî wî kî nivîsandine? Na ez wana nizanim. Tamam em ê pirsekê ji te bikin û em ê xeyarata jî bidin te em ji te hinkî hesan bikin tamam. Strana wî Hebs û Zindan te lê guhdar kiriye? Ah. Tamam ew strana yê Hebs û Zindan helbesta kî ye? Ez ê çar bersiva bidim te. Û têkê ji hilbijêre. Temam. Ya yekê Yûsif Berazî, di jêr dibêjin Bêbuhar. Di do Mela Ehmedê Namî. Sisê Beşîr Çaçan. Çar Sebrî Botanî. Ê ewil kî bû? Yûsif Berazî Bêbuhar. Yûsif Berazî ez bi qey. Tu dibê qey? A, no, li ber guhê min wilo bûye. Yanî ne hev her sêkê dîne. Tu jê bawer î. Û got şaş bê. Got şaş be em ê ya rastî ji te re bêjin. Ji xwe re rast be em ê xelatê bidin te dibe? Dibe. Stranî dizanê bêjî yan na? Ez zanim bes dengê min nexweş e. Vir de wir de tu nikarî kê bêjî na? Nikarim wela. Na wela. Ê tamam. Bersiva te tu dibêjê bê buhar e. A. Yusuf Berazî bê buhar. Ê tamam. Me got rast be em ê xelatê bidin, şaş be jî ji xwe em ê rastî ji te re bêjin. Tamam baş e dise te sax be. Ew merheba ji te re. Ser çavê min mamosta. Çawa yî tu baş î? Sax bim Xwedê ji we razî. Em te nas bikin pêşî. Ez Eliyê Hecî Ehmed im. Tu ji Qamişlo yî? Ez ji xelkê Resanê bes niha li Qamişlê me. Xelkê ku derî? Ê Ras El Eynê bes niha li Qamişlê me. Tu ji zû de ji wir hatî? Ji vê vê toşê min hatin nivê de vê meşkele. Yanî piştî Serêkaniyê dagir bû tu hatî vê derê? Piştî Serêkaniyê dagir bû em hatin vê derê. Tu û xelkê Qamişlo çawa ne bi hev in? Xwedê min ma çi me di ber hevdu heye? Ez mala xwe me û mala xwe min derdikevin çi me di ber hevdu heye? Tişkî me di ber hevdu tune ye. Em miletek in û em şabek in û em çi bikin em? Ew tu stranê Mihemed Şêxo guhdar dikî? Ev wexta derdikeve em ser dihêlin ji berê dem lê guhdarî dikin. Kêfa te jêr tê? Kêfa min jêr tê. Çankî paqij bû, wetenî bû, cê muxlis bû. Yanî kêfa alet bi giştî dihat bû. Tezî bi dî ji qîbel nîzama Be'siya çûn û lê xist çû Kurdistana Iraqê, ji Kurdistanê piştî ku sewre feşelî çû Îranê li wê dekê ma zewicî û hat vê dekê û li vir jî Diçû dawet maweta fitrakê ma û Xwedê Teala bir ser dilheniya Xwedê û rehma Xwedê lê be. Erê welay weke te gotî rehma Xwedê lê bê. Stranî wî na te dizanî hê helbestê kî ne? Hê? Yanî stranî wî, gotinê stranî wî helbestî ê kî ne? Helbestê Cegerxwînê nivîsê Berazînê ê van van şairê me tune ne. Her ke hinek ji wan yanî jê nivîse çê kirin û digot. Temam, em ê pirsekê ji te bikin. Ji xwe bernama me navî pirsa me xelata we yan pirsekê dikin ê ku bersiva rast zanê em xelatekê didin we. Strana Mihemed Şêxo ya Hebs û Zindan ya kîjan helbestvanî ye? Hebs û Zindan ez dibêjim belkî a Usfê Berazî be. Tu dibê belkî yan? Na na ekîd e. Cê bawer î? Ez cê bawer im. Yanî bawer bawer î? Ez bawer im a Usfê Berazî be. Yanî ez xeyarata nedim te ser wê bînim. Ez ser wê bînim. Ser wê bimînim. Ê tamam. Rast be em ê xelatekê bidin te, şaş be jî ji xwe em ê ya rastî ji te re bêjin. Tamam. Destê te sax be. Yallah. Saeta we xweş. Ê merheba ji we re. Merheba ji te re. Çawa yî? Merheba. Merheba. Çawa yî? Çawa ne baş e? Çawa halê we kam bên cem te? Merheba ji te re. Ser çawa li ser. Em te nas bikin. Rakan. Rakan ji Qamişlî. Ji Qamişlî. Sûka Zêr de mihelatê me. Dikana te zêr heye? Dikana zêr jî heye zîv jî heye. Karê te çawa ye baş e? Baş elhamdülillah. Em pirsekî ji te bikin. Li ser Mihemed Şêxo. Naskirina naskirina te hunermend Mihemed Şêxo re çawa ye? Tu stranî guhdar dikî guhdar nakî? Mihemed Şêxo hunermendek gelek mezin e û kevnetorê me ye û û di karê siyasî de jî gelek kir û helbet rehma Xwedê lê bê û gelek qedrî li cem me heye. Tu stranî çawa ne? Wala stranî ev jî wek vê stranê gelek stranî xweş in. Evînî qewmî ye gelekê stranî em gelek lê dihesîn û lo kêfa me jêr tê. Kurd dibêjin înî birayê me Ereb Siba li Fêrûz Hesînê me Mihemed Şêxo dihesîn. Ê temam em ê pirsekê ji te bikin. Ji xwe bernameyê me navî pirsa me xelata wa ye. Pirsekê dikin ê got bersiva rast dê xelatekê din wa. Ê te jî em ê pirsekê ser Mihemed Şêxo bikin. Temam. Strana Mihemed Şêxo ya Hebs û Zindan. Hebs û Zindan. A helbesta kê ye? Mihemed Şêxo gelek gelek Şêxo gelek gelek helbestvana te biriye. Erê ev ev stran bi xwe ya kê ye? Belkî ez dimal kime cegerxwîn bê. Belkî yan. Ez dibêjim a cegerxwîn e. Ez tenekî sivik bikim. Bêje. Ez ser çar xeyara bêjim te. Tamam çar bersivin tê ya rast ji wa hilbijêrê. Tamam. Ya yekê Yusuf Berazî yan jê dibêjin Bêbuhar. Ya diduwa Mela Ehmedê Namî. Ya sisiya Beşîr Çaçan. Ya çara jî Sebrî Botanî. Belkî ya Mela Ehmed a alexleb. Ya Mela. Mela Ehmedê Namî? Ha. Ez ser wa vegerînim careke dî. Erê. Me got Bêbihar, Bêbihar te dî jê re dibêjin Yusuf Berazî. Di do Mela Ehmedê Namî. Sê Beşîr Çaçan. Çar Sebrî Botanî. Belkî ya Buharî bê manê ya. Na ne Ehmedê Mela bê, wê Buharî ye. Navî çi ye û? Bêbihar. Bêbihar. Ê te got çên hate ser duwa may. Mela Ehmedê Namî û Bêbihar. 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 Ew? Fırsatekê nedin te tu biguherî. Nizanim. Bes belkî bêbihar be ez bêjim. Em ser wê bimînin. Ser wê bimînin. Tamam em ê ser wê bimînin. Rast bê em ê xelatê bikin. Te şaş be em ê bersiva rast bêjin te. Ser çawa se. Tamam baş e spas dikim. Belê bersiva we her siya rast bû. Yusuf Berazî bê bihar ev helbest nivîsandiye û Mihemed Şêxo jî kiriye stran. Em ji bo wê em ê herkê xelatekê bidin we. Xelata me jî ev e. Em vê bidin te. Wê spas xweş distê te sax be, pîroz bê li te. Ya te jî û ev jî ya te û distê we sax bê. Xatirê ser serê min, ser çavê min. Xatirê we, saeta we xweş. Xatirê we pîroz bê li we. Xatirê we. Televîzyona Stêrk e. Xatirê we. Bersiva te rast bû. Yusuf Berazî bêbihar ew helbest nivîsandiye, Mihemed Şêxo jî bi awaz kirî kiriye stran. Xelata me jî ev e, ev pirtûk e û em te pîroz dikin, spasiya te dikin. Çikî dibêjî? Ez jî spasiya qenata Stêrk dikim, spasiya we dikim ser vê bernamcî xweş. Min Ehmed te bersiva rast got. Me got belkî tu şaş bike em bêjin te nema guhdar bike lê wa te ya rast got ev e, xelata me jî ev e û em te pîroz dikin, spasiya te dikin. Sax bî, saeta we xweş, saeta qenata we jî. Spasiya qenata we jî dikim. Ey sax. Xatirê te. Saet xweş. Xatirê te. Çav. Bersiva te rast e. Yusuf Berazî Bêbihar ew helbest nivîsandiye û xelata me jî ev e li ser muzîkê ye û em te pîroz dikin. Sax saet xweş. Te xweştir bi xatirê we. Oxil be. Belê abo bersiva te rast bû. Yusufê Berazî Bêbihar. Malê me hizbî ye xî. Tu wî nas dikî yanî? Ez nas dikim ew birê me hevringê hev in. Ras el Eynê çû rehmetê Yusufê Berazî. Ê temam ya bo ji xwe xelata me ev e. Ez ê vê bidim te, ev jî li te pîroz bê û destê te sax bê û spasiya te dikim. Ez spasiya we dikim, gelekî ji we memnûn im. Ser çavê min, bi xatirê te. Oxir bê. Dema em li dîroka hunera kurdî em dinêrin, nabe ku navê hunermendê nirxdar Mihemed Şêxo bi me re derbas nebe. Mihemed Şêxo bi tevî hemû zehmetî û zordariyên di wê demê de û bi tevî hejariya ku Mihemed Şêxo bi xwe jî tê de bû, dikarîbû bibe stûnek ji hunera gelê xwe re. Dikarîbû bi stranên xwe hemû birînên gelê xwe derman bike. Di nehê Adara sala 1989 de hunermendê nirxdar Mihemed Şêxo xatirên dawî ji me xwest û hesretiya dîtina Kurdistaneke azad di dilê xwe de hişt. Di nehê Adara 1989 de bi sedhezaran xelkên Kurd di bin darbesta Mihemed Şêxo de ev dirûşme bilind kirin, Namrê, namrê, bavê felek namrê. Di 32yemîn bîranîna koça dawî ya hunermendê nirxdar Mihemed Şêxo de me mijara xeleka xwe hunera Mihemed Şêxo hilbijart. Bi pirsa derbarê vê mijarê de em derbasî nava niştecihên bajarê Qamişlo bûn, me pirs û xelatên xwe bi wan re parve kir. Li vê derê jî em digihêjin dawiya xeleka xwe. Ji vir heyanî heftiya bê bi xelekek nû re bimînin bendî me, xwe bînin nava xêr û xweşiyê de.